Di teqîna mîtînga HDP a Amedê de 4 kes mirin û 400 kes jî birîndar bûn. Birîndar niha li nexweşxaneyên cuda ên Amedê tên dermankirin. Li nexweşxana zanîngeha Dicleyê jî 8 birîndar hene. Ev roj parlamenterên jin ên Amedê Nursel Aydoğan, Feleknaz Uca û Çağlar Demirel hatin serdana birîndaran. Basın ama istişare Fransa kanalda dizikin. Selahattin Bekçi 6 saliye û ji dilingê xwe di teqînê de birîndar bû. Oy kullanmaya gidecek mi? Gitmez olur mu? O kadar yoğunuz ki televizyona bakamadım. Özür dilerim. Ben bayındakta Nasıl oy gördüm. kullandığınızı, filmin sahnelerini alacağız. Baraj nasıl yıkılır filmini yapacağız. Konuşmam vardı. Nursel Aydoğan jî pirsa wî dike û li wan spasiyê dike. Ama dedelerimizi babamızı ما بندا هالبجاتنا روخان وان بابو كالن ما بقولو دين دخاباندن لانها او نكارن ما بخابينن ببنبا ام بريندار كرن لما جا اردوغان را قود ام تناكن سرو اتشوم مقود بيجي سروك ابو ومدنجي خدا Adım Şiyer. İkinci patlamada ayağım sakatlandı. Sol ayağımda kırık var. Şiyar jî 17 saliye û ji dilingê xwe ew jî birîndar e. Kaldırdığı için var. Diğer arkadaşlara göre Ez her dilingî xwe birîndarim. Li teqîna ez li pêş bûm. Ji dengê teqînê ez qasî 5 metran pekiyam. Dema hevala ez birim nexweşxaneyê, polîsa bi gaza herişî me kir. Ew dibêje li gorî gelek kesên ku birîndar bibûn rewşayî gelek baş e û spasdariya xwe Xwedê dike ku ji vê karesata mezin birîndar xelas bûye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.